Gundê Marata li Efrînê. Bi ser navenda bajarê Efrînê ve ye, tenê 5 kîlometr dûrî Efrînê ye, nêzîkî 800 malî yan xanî tê de hene û nişteciyên gund nêzîkî 2000 kes in. Dibistana seratî û navendî tê de hene û gelek xwediyên bawernamên bilind lê hene, du kargehên yan maserên zeytûna lê hene û gundekî kevn e. Tiştên balkêş di gundê Marata de kanî ye û şikefta mezin. Lê mixabin ji ber dagîrkirina Tirkiya û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî ji gund re niha biyan ketinê û Kurd bûne yê hindik di gundê xwe de li ser xaka xwe. Ev agahî ji hêla kesekî ji gund gihiştin min û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo, rêz û silav ji we re.